êvar baş temaşevanên hêja em di bernamekî Panorama heftê nû de em bi hev re ne ez hêvî dikim ku em demeke xweş bi hev re derbas bikin. Vê heftiyê deh mêvanê min hene. Yek jê Mihemed Salih Kılıç Aslan wek ez dikarim bêjim aktivîstekî mafê mirovan e û yek jî kek Orhan Kaya ye. Orhan Kaya jî berpirsê pakeyê Başûrê Kurdistanê ye. Ez ji her diyara jî dibêjim kek Orhan, kek Mihemed Salih hûn bi xêr hatin, sersera serçava re hatin. Şev baş nav xerabî salî. Xêrandar wî zor spas. Berê beriya ku em dest bi bernama xwe bikin ka em binêrin sernivîsên me û mijarên me çi ne bira hevalê teknîkê bînin. Berê gelek spas hevalên hêja. Niha em vê sê rabûn û me xwe di nav mijareke nû, di nav rûdaneke nû da me xwe dît. Şevî dinê saet di yekê şevê da dewleta dagirker ya Îranê hovane êrişekê li ser Hewlêrê anî û 12 mûşekên balîstîk berda ser Hewlêrê. Mûşek li nêzî em bêjin Kanala Kurdistan 24 nivîsîngeha wanî navendî teqiyan û hinek jê li wirê teqiyan, hinek jî ez texmîn dikim li derdora Konsulxaneya Emerîka teqiyan. Li hinek deverên din jî ez baş nizanim ew ê kek Orhan di wî warî da çêtir agahî bide we. Lê ez dixwazim ji ber ku kek Orhan di nîvê meselê da ye li Hewlêrê ye germe germ bira him ji me re mesele çawa bû di kîjan saeta da li kurê ketin û him jî ev mesele çi ye? Çima Îran van êrîşan dike? Kek Orhan keremke. Destpêkê serkeftin bo bername we û bo xebatkarê Çarpêl Medyayê dixwazim. Hêvî dikim di bername me îro de em karibin di hinek mesela da milletê xwe ayê xwe bidin ronîkirin. Meselê do êvarê wekê ku hûn jî pê agadar bûn saet yekê şevê de rûda. Rûdanê ev bûyerê ku ser Hewlêrê hate kirin. Berê ku sebebî bêjim dixwazim dewletên terorîst komarên terorîstiyê Îranê şermezar bikim û wan ji ber van kiryaran, ji ber van zulm û zoriyan, ji ber van êrişê terorîstî lanetê dikim. Îran ji dayê Oktoberê heta îro di hinekî lêstekê bidû û dirêj de ye dixwaze wekê berê ku çawa îdareyê
حکومت عراق بعام دستوان دبو و حکومت عراق او بخوب ریود برند خواستن که پیشت 10 اکتبر پیشت هلبجارتن جارک دی بوی شکل دوام بکن فقط ایکو 10 اکتبر دا هلبجارتن چه بو و تشتی که درکت هوله نب برزای ایران بو yani سه هزین کدبری هلبجارتنه دا هنکی اشکره هنکی جی نه اشکره باز وکی اتفاق خویا دکر پدکه و اوه کنوکا نونرتیوان هلبوسی دکه که ویگه سروک مجلس عراقه یا و صدر ابانا yani دبره دا نیوی اتفاقی که رسمی هبون که اگر ده هلبجارتنه دا بسرب کبن و به هفر حکوماته که پیک بینن ده هلبجارتنه ده جاف سرکتن و امکانه که زیده هایه که کارم به هفر حکوماته جی چه بکن اف نبخوش ایرانه بو ایران گلک حول دا ایکو نونروانه کوات بو جی قاسم سلیمانی هات لکردستان جیما لعراق جیما بحفته چون و هاتن وکی دی وزیر وانه خارجی و دیپلماسی وانه با آوه نینی گلک حولدان کو اوه کو بسر ایرانه و خو حساب دکرن وان جارک دی بخنا و حکومات دا جی بگرن و ایران بکاربه وکی بره به هر آوه چی بخوازه لعراق بکاربه بسر بخه واقعیت که ایران نکار بوان هلوسته خو بوان اف پارتیه که ویگه تخوازن پیک ورن اتفاقی بکن حکومت که دین نکاره بوان بده مشاندن جبروی آوه تخوازه بوان رودان کریارن تروریستی چاوه هم عراقیان و هم کردستان عراقی و کردستانی عراقی جی بده ترساندن و به اشکره وید بیجه اگر ون وکم نکن ون آرامی نل عراقی نابینن او تشتی که دو رو دا اشارتی ویه وکی دی مسئله برگاه اسرائیل و دزگه اسرائیل فلان او تاوی ورو دروا اگر بخوازه جبرکو برگاه اسرائیل لگلک دولت عربه یا لسعودیه یا لأردن هیا وکی دی لترکیه یا چما مشکه ناویجه ناوان داویجه اولیره یک دو yani armanç kirne berege Amerika jî derewe İran şareze ve işe eğer bu xazel derek bida tam li orta noktaya dixa avana derewe teva manana yani txwaza Kurda tasîr li Kurda bike txwaza tasîr li hewlêrê bike txwaza tasîr li pedekê bike dibe eğer tu wekî min nekî te rehet nakim li Kurdistana Iraqê mesela ava جبروی آویجی گلک کرد لهر چارپرچه کردستانه و طبعا لباشور کردستانه وی کریاره وی بویاره شرمزار بکه و نعلت بکه بله گلک سپاس که کورهانه مجاردن بفترین سر مجارن باشور و عراقه که ام کک محمد صالح بپرسن کک محمد صالح وک کک اورهان جهانی زمان نها دولتا ایران دبیجه من لهن بنکین موساده خست هن جدر دبیجن والا سبب ویانه روجک بریا ایریشه لسوریه اسرائیل فرمانداره کی پلا بلند ایران کشت به ایریشه که هوایی اوان جی برسیب دا هنک جی وصاد بیجن املید نیرن کو دولتا یکبویی امریکا به شرمزار کرنه به مسئله در باست که او زیده وسا دنگه کی خورد جوه پیمانا ناو دولتی جی وکا کو
درنای بله کک محمد صالح تیچ بیجی شیف باش سرکفتش بوی و توا وش بوی تماشوانا کک اورهان الباشورة پایتخته بویارن و در نیزنگ و دشوپنه دنگه می باشته acaba yani bir şekilde. اره کرم که Na rudanek mazın heye yani şerik mazın heye nabara bejin Rusya ve Ukrayna ama ev şer asli kadar ne şeri Rusya ve Ukrayna tiniye dünyanın naha buya du şah yani du ali belki henek devlet ve tarafsız belayan bibininci li asli kadar herkes alekiye. İran yekser havalbend Rusya'ya ve Suriye mesela Esad seri de Suriye ve İran'ı pişgiri da Rusya. Ev şevre mazın bibi ve giran bibi. Belki bernamede pırsa Ukrayna jibki bir şeri Rusya Ukrayna jibikin. Le a başure Kurdistan'ı taybetmendiye khoane. Taybetmendiye kho kürünci yani. Bingave mesele avakirna Kurdistan'ı hebuna başure Kurdistan'ı. İran yekser dijî avakirna Kurdistan'ı u dijî xurdbûna Kurdistan'ı. Adudoa mesela geredeye Irak'ı tevahiye Irak'ıya. Tevahiye Irak'ı jî vek kek oranjı işaret kir aynı zaman vahd bijartine davi de layengir u embejin sîxur u nûkerin İranê li hikûmeta Iraqê de iktidara Iraqê de bin ketin hejmarek hindik ketin meclisê. Ew jî tehammül nekirin yani itiraz jî kirin û xwestin aloziyên mezin jî li Iraqê de dirêxin û hêjê jî dewam dike. Nahêlin hikûmetekî nû em bêjin dijî Îranê bêçêkirin û ve du alî alek hemberê avakirina hikûmetekî nû ne dijî Îranê alê dijî ji xwe dijminê Kurdistanê ne. Belkî serdev nabêjin ama muhakkak hêcet û muhanın İranê zehfin. Lê İran wekû devletek herêmê de û dünyayê de jî devletek yani mezhebî faşist, dagirkerî ve terörist yani. Hem devlet terörist hem bi destê hêzin avakirî bi destê wan hêza çi grûp bin çi evî dîvin. Lê ev bi destê wan hem Rojhilata navê hem Kurdistanê de kiryarın teröristî dike. Ev eşkere ye yani. Lazım e her Kurdekî vê hêlê de bi cesaret ve bi zaman. Ev êrişa dawî gelek cara êriş anîne ser Kurdistanê. Ev êrişa dawî eşkere dibêje Kurda lazım e hûn li engirê me bin. Lazım e hikûmetek Iraqê li engirê me bêava kirin. Ve hûn têkiliya xwe Rojava û Amerîka re vesaire hûn qut bikin. Yani em vê derêne em narin hûn rahat bibin û em ê we bişkin yani. Ev êriş bûyî vê ye. Ama li Iraqê de jî eger du pirsiyê ez cawab bidim dadgeha Iraqê biryarek pir layengirî da yani herkes zanî ki zêbarî demek dirêj wezareta hilbijartina ser o komar dikî ne wisa komariyê dikî. Bele yani ew dedî dadgehê biryar danî ser ez barim hêja biryara dawî nedane gotin tu nikavî bî rêsê Iraqê yani Reis Cumhurê Iraqê. Halbuki wî wezaretiya ji derve Iraqê kiriye yani Kurdistanê de jî dîplomasiyê de jî kesek tên nas kirin hem partiya xwe de hem cîhanê de ez barim di dönema jî di dema jî wezaretî kir. Çûan dibe ku tu tiştinê yani biryarek siyasî et xwazim viya benim zaman ev
قصبونا إيران العراق نتحملی تینه خوره و او ایرشا بردام جی بکه ناسکنه هاپدنگیا دولت روجاوا و امریکا نهات işte daha گرانتر هول دهنه belki jibevî qasibî ama evdî dikin yani lanet dikin ev jî ez bawarim daxuyanê jî dan em jî wekû şexs weke Kurdekî welatparêz helbesta Îranê hem êkevin hem ênû em lanet dikin û em hêvîdarin Kurdistan serê xwe li ber wan natewêne û wê her ber û pêş biçe. Belê gelek spas. Ez jî li ser navê xwe li ser navê Çarpel Medya vê êrişa terorîstî bi tundî şermezar dikim. Bira dagirker û xêrnexwaz û dijminê Kurdistanê baş bizanibin milletê Kurd ew ê serî li ber wan netewîne û ew nikarin îrada milletê Kurd bişkênin. Hemû armanca wan ew e ku îrada milletê Kurd bişkênin başûrê Kurdistanê em bêjin ew serweriya başûrê Kurdistanê têk bibin aramiya başûrê Kurdistanê têk bibin lê ez bawerim ew ê milletê Kurd li başûrê Kurdistanê ew ê nehêle ku ew armanca wan bigîje serî. Belê kek Orhan kek Mihemed Saleh behsa hilbijartinên serokkomariyekê dike wek cenabê te çêtir dizane di navê de ye Xoşyar Zebarî ji alê Mehkemeya Bilind a Federaliya Bexdayê wek ew nat qebûl kirin ji bo serokkomariyê îcar dişûna wî de Rêber Ahmed ku wezîrê navxweyî başûrê Kurdistanê ye hat destnîşankirin ji alî pedekê de mixabin Kurd li hev nekirin li ser ku yek kesekî wek em bêjin pêşniyar bikin li ser wî li hev nekirin û Ereb jî ji bo wî hinekî bi wan dileyîzin wisa ez wisa dibînim û tiştekî dijî ez dixwazim pêva tu wî jî behsa wî jî bikî Devleta Federaliya Iraqê û başûrê Kurdistanê li ser hêzeke pêşmergew û artêşa Iraqê hevbeş li deverên nakok ji bo li hember Daişê tekoşîna li hember Daişê hêzeke hevbeş avakirin biryarek wisa dabûn piştî demekê ku 3692 pêşmerge perwerdeya xwe temam kirin û ew hat avakirin ew hêz rayedarên pêşmerge û rayedarên Devleta Iraqê jî li ser wî heta wezîrê pêşmerge û wezîrê berevaniyê Bexdayê yê Iraqê bi hevra hevdîtinekê kirin biya te ew ê mesela serokkomariyê bi çi awayî bi encam bide û dîsa ev hêza pêşmerge û a Iraqê a artêşa Iraqê ew ê dikaribe li deverên nakok li hember Daişê tekoşîna xwe serkeftî bidomîne û ev tê wateya ku êdî Devleta Iraqê deverên nakok ew ê bi Kurdan re bi hevra îdare bikin. Tê wê wateye gelo. Keremke. Bi qenaata min yani 3660 36,000 jî yani hêzekî ji Kurda û ji Ereba çêbe tu wî meselê ku Kurd û Ereb li ser wî erdê li ser wî xakê nekokin wê bi ser nekevin. Bi serketinê wan li dijî terorîstiyê Daişê ancak ew erdê ku dibin maddeyê 140 de were ser Kurdistanê wekê berê ku çawa wextê pêşmerge li wan deran bû
دوان دەرەدا هیچ ژیانە داعشێ نەمابوو و ئارامی هەبوو و کورد و هەنێکی ملەتێ دیژی لوان منطقە ماڵە خۆدا بحزور بوون ancak evcî ew war carek dî bikeve bin hukûmraniya hikûmetê Herêmê Kurdistanê xeteriya Daişê wê li wan dera xilas be. Wekê dî nemimkun e. Wekê ku min got yani 3600 na 6000 pêşmerge û keşê Iraqê bi hev re îş û kar jî bikin carek dî wê ser nekevin. Qenatê min ew e. Wekê dî jî yani hilbijartinê Serokkomariya Iraqê û namzedkirinê cuda nav Kurda da bi rastî dibe sebebê wî tiştê ku hem li hinek mintiqa Daeş xurt bibe û karim bêjim sebebê herî mezin û herî mühim ew bû ku İran jî zana nekokî nav Kurda da heye ji ber wî yekê kare îro êrişê wan bike. Eger İran giştbûye wî qenaetê ku Kurd yekgirtîne û yek helwestin wê ew jî nikarbûye van kiryarê terorîstî li Kurdistana Başûr çêbikiriye. Ya mühim li serkirdayetiyê Kurda êd nava hizba da hem navyanekê de hem nav pedekê de û tebcan li vir wezîfekî mezin dikeve ser pişta Birêz Mesûd Barzanî lazim e ew helwestek bigire û Serokkomarî bi rastî kursîkî bürokratîk e. Kursîkî yani neyê îş û karê ye. Tenê ew ê bi fermiyetekî de karekî wî heye. Wekê dî meqamê îcrayê nîne û ez ê wî dikim ku kek Mesûd wekê berê jî kiribû carek dî wî meznayiyê nîşan bide û ku Serokkomariyê Iraqê nebe nekokî nav Kurda de. Carek dî meznayê xwe nîşan bide û rê nîşanê vî miletê bide û yani serokkomarekî ne zav mühim e û ku hete bibe sebebê nekokiyê nav Kurda du hizbê mezin. Bele. Gelek spas kek Orhan. Kek Mehmed Saleh em încar derbasî mijara xwe dinê bibin. Wek ku cenabê te jî zane eva 18 roje ku şer di navbera Rusya û Ukraynayê de heye. Daha bi rastî Rusya, Federasyona Rusya êrişî Ukraynayê dike. Belarus jî pêraye û hin şervanên Çeçenan jî gihandiye xwe û êrişî Ukraynayê dike. Hin sebebayşan de yek dibêje li Ukrayna ketiye destê neonaziya. Tek mamosta yek dakikaya te hildim. Eger iznata hebe ez ser Iraqê dusê hevû kişekim yani. Bele ez gotina bikadînim ewilê tê ser Iraqê bipeyvî paşiyê tê derbasî Ukrayna. Bila. Sebebê didiya jî dîsa dibêje li wirê di deverên wek Donetsk û Luhansk divê ku Rûs li wirê zêde ne hejmara wana divê ew der wana serxwebûna xwe îlan kir Rûsya jî wan nas kir divê ew neonaziyên Ukraynayê tevkujî li ser wana çêdikin em gere em wan biparêzin û sebebek de jî dibêje hebûna artêşa Ukraynayê ji bo Rûsyayê xeter e divê ku Ukrayna bêçek bibe. Em bêçek bikin Ukraynayê. Li hember viyanê NATO jî di alê çekan da gelek çek daye Ukraynayê wisa tê gotin lê belê
NATO devletên NATO yek jiwan jî bi rasta rast tedaxulî nav şer nabin. Gelo ew ê dinyakî çawa çê dibe di wî warî da. Kerem ke ewlê têbiniyên xwe yî ser mesela Serokkomariyê û Iraqê û rûdanên başûr çê hevin ku hatibin bîra tevêje o dura derbasî mijara Ukrayna. Yani Serokkomar rast e belkî yani kursikî wek formalîte dibêjin. Lê ama dîsa Serokkomara navê û mafê Kurdaya ji wek pêk fehatîn ê Kurdaya û Kursî nam bêjin rahmetî İmam Celal Talabanî rolekî mezin dilêsta Serokkomar bî ama politika dünyaya da ji bo Kurda û nava Araban da Rojhilata navî de siyasetekî pir xurt dameşandin û Serok Mesud Barzanî re jî her tim koordinelî dixebitiya. Fakat piştê wî em bêjin Fuat Mahsûm hat û Berhem Salih hat birêzan rolekî xwe nelêstin yani. Yani gelo madda 140 hat bin pêkirin kekvaran işaret kir. 500,000 Kurd xanaqîn Kerkûk Şengalê derbazê Kurdistanê bin belkî hêja jî nêvê wan bin çadira de ne ve negerine ser axê xwe. Bi dehan gundê Kurda hemî çol kirin, teslîmê Ereba kirin. Qeyyûm danîn ser Kerkûkê Berhem Salih çi kir yani? Tiştek ji bo Kurda nekir yani. Yani ez wek Kurdekî vê de yani dibêjim lazim e şexsiyetek wisa bê rola xwe bileyzê hem ji bo Kurda hem ji bo Iraqê giştî jî bo hemû Kurda ne tenê ji bo Başûrê Kurdistanê cihanê de en hindik dîplomasiyê de pirsgirêkên milletê Kurd Rojhilata navê de ê Ewropa ê Kurdê hemû dünyaya dijîn pirsgirêkê wana bêne ziman û netewê yekbûyî de rolekê mezin bileyzê. Spas. Ez derbazê pirsa te bikim. Na pirsê te pir berferahin. Yani ancak em bêjin nîv saet zamanê mû hevê wekû em bêjin platformekî derkî de bû bêne zaman. Ama kurtasiyê em bêjin yani Rusya çi hincet û muhacet yani hincet û muhanê xwe bêne zaman jî hemû deravin pûşin. Yek ser em bêjin mesela Donay û Luhankê Türk Cumhuriyet tune olsa serxwe. Yani wek eyaletana navê wa Cumhuriyetin girêdayê Ukraynayna ev kevnare jî ew herêm girêdayê Iraqê Rusya planê sîyasî zamanında em pêşa sala eftî sala Rus vedire dagirker bîn pêş Oktoberê bêjin şoreşa Sovyetê her Rus xistine wê de wisa deham dikiye ew herêm belkî nüfusa em nizanin yani ew dibêjin piranî Rusin bila nîvî bê wê derê desthilatin bila özerk bin dîsa jî bila yani xweser bin ama girêdayê Ukrayna bin. Na Ukrayna netewên yekbûyî de wekû dewleteke ser bû xwe hatiye pejirandin. Rusya çi kir qirib şwansandin. Wê derê xistin destê xwe de yani Rusya xwe vegirêdi dagir dike. Ez vêya açık ve net bêjim helbestê me vê hêlê de eşkere ye. Rusya devletek çeteye, çetewariye hani dibêjin ya oligark. Zümrek, hindik, zengin mali Sovyetê hemî ji xwe re xistin destê xwe de ve yani en kapitalizma xirab nihal wê derê heye yani. Birçîbûn, tazîbîn, feqîbîn heye. Ey devletê dagirkere ve emperyalîst e. Vê hêlê de yani de mihanê xwe dibêje lazim e na Zelenski çawa hat bijartin. Divê em vê baş fêm bikin. Zelenski got xelkê Ukrayna em parçeyekî Ewropa ne em ê bibin kevin yekîtiya Ewropa em ê demê dirêj de ji bo em xwe biparêzin qarşiyê va Rusya em ê bin endamê NATOyê jî NATOyê nexistiye endamê xwe bero yekîtiya Ewropa yani tekiliye Avrupa ve Amerika ve Rusya'ya aborî falan giranin pırın yani taybetiye Almanya herkes yani çapemeni bana baş nişandan sade her tu se denkstand
هلبجارتنا اوکراینا جی ام نکان بجن نه دموکراتیکه شیوه دموکراتیک بن چاودرن جهان ده هلبجارتنی دموکراتیک و در چیبیه صده هفتو سستانجا اما هلبجارتنا پوتین نه شکل دموکراتیک چیبیه یعنی بخورتی پوتین و 20 ساله روسیه اداره دیگه البته yani گفتنی که هست بجن yani کریارن دوست پوتین که نه اساده اساد کیه دیکتاتوری که لسوریه و سالانه ظلم و زوری کردا دیکل ارمنیا دیکه vesaire. Havalbende Putin kene yekemin Kuzey Kore çiye diktatöriyet vedere heye. Lazım emek ku demokrat ki ve ke mirov ve ke bej serbuxa evam nokta baş bizemni. Dost la engere ve kene İran'a. İran devletik yani ve ku embejin dagirkere yek hizbi şüveniste ve kiryarın ve gavadi cimani zaman kiryarın ve Rojrata navide yel Yemen'e yel Lübnan'ı yel hemin dara Suriye kiryarın ve hemi teröristine ve gayri insani iştandaki hem hündüre kada hem heremede yani hem cihanede yani İran ki bejin serukin kadapa İran'ı orta Avrupa'ya da katil kirin yani. Buna hem bir eşkerene yani. Başı ev kiryare teröristi nava Avrupa'dakir ama helvestek ciddi bu İran'ı ne atkirin. Ev hemi berjavendiye tekiliye devlet anlav hevdur hene bir qasi hindiye tişt evdi. Kurdji pe devletin pe kesin em bejin pe xadine nexab tişte ku İran deni sere Kurda yani İran sale sat Kurda adamdı ki. Çima em van nabin yani. Kumale mafe muruva rexistine insani cihane yani Avrupa taybeti em bejin yani geleke dünya seride em Kurd bibin yani. Sale çem yani kolbera katıldı ki sersunura yani. Yani van işte lazım seride Kurd bibinin benim zaman o cihaneci bilav bikin. Böyle. Az barım tutxazıyam bersiva Kurd bidin. Jberi qasi تجاري ما هشار بك يعني واي نيف ساعتين ما تمام بو هي مجرى خوي ديانا قدانديه بل ككورهان اما بكرتاسي الدنيا بش تي في شري وبر بكردا هره او تاثير ابي شري لسر جهان لسر كردا ولسر تركيا براستي yani şer İrod nabeyne Rusya ve Ukrayna'da çebuya yani amkarım bejim ko şer diktatoriye ve demokrasiye ya. Bale. Diktatör demokrasiye kabul nakin. Xwazin wan xwe vegire bidin. Wekî kek Mehmed Saleh jî pe işaret kir. Hilbijartinek çêbû. Zelenskî got ez ê bername xwe eşkere kir. و از او ببم تخم یکیتی اروپا و جبوی برگیری خوشی هم تخوازم ببن اندام ناتو خلکه سروی برنامه وی آنی کر حکمران اوکراینا روسیه جیگو از خورتم از خودی چکی گرانم خودی سلاح کیمیاما خودی اتمم خودی نوکلیرم از مساعده ناکم کوتو بچی یکیتی اروپا شو دبره دجی دولتك وكي اوكراين نابويا هم بخور روسن ولازم جارك دي موارن لقر روسا بمينن نكو ببن دولتك سر بخو ياجي بچن تكفن يكيتي اوروبا ياجي ناتو يبينن بيخن برپوزن يعني سروان اوكا رابو شروان کر روسیه هیوید کر کو و دو روز ده سه روز ده بچه کیوه بقول لا انگره مجی لوی هانا زي حکومت کیوه بگورینم و او زلنسکی جی بره به زلنسکی جی بره و اوه کو ویگا بناوه نو نازیزم ایتهام دکن او جی دگو و بره بچن اوروپا حتی دگو بلکی بمليون انسان بچن کوچبری لا Avrupa evci baba bareki mazınj bo Avrupa'ya duy avede işte xwaz wan te xatan
تنگاو بکە فقط براستی بە ئاوەیەک و پیلان دکرو یا بە ئاوەیەک و حەزرت کرد وانە بوو یعنی خەڵکی ئوکراینە دا دوو بەرپرسێ خۆ و هێژی دە بەرپرسێ خۆ و بگۆرە ئیمکانە خۆ بەرەوانی وڵاتێ خۆ خاکە خۆشی دکن ئالڤر ئەشکەرەیەک و هەم ئەمریکا و هەمجی ئاوروپا ئالیکاریە چەکێ گران ناکەم بەس ئالیکاریە هەنێکی چەکا دکن کۆ کارن تایارێوان هەلیکۆپتێرێوان و تانکەوان ژناو ببن رووسیا باوەڕ دکم حەزرێوی تشتێ نەتکرد ji ber wî yekê ava 18 roja ew dixwaze 2 roj de Kievê bi dest bixim û wanê dî jî tevî derbixim û îdarê Kievê jî li ser xwe vegirê bidim û pêşa roj de belkî 4 salê dî belkî 5 salê dî belkî 10 salê dî Estonya û Letonya û wekê dî jî hin dewletê dî hebûn ku di wextê Sovyetê de bi Cumhuriyetê Sovyetê vegirê dabûn û piştre yani jê cuda bibûn wan jî têxebin tesîrê xwe ji nû de wan îlhaq bike reorganize bike carek dî wan wekî xwe fikir bike yani ew wekê qiralê wan ê berê ku beriyê bibe Sovyet wekê çarê Rûsya carek dî wan mintiqa têxebin destê xwe ev ya işaretekî tiştek diye zanî yani dibe kî xurt be kare ê nexurt bêxebin hukmraniyê xwe eger li dunyayê ev tişt ava bibe bi rastî wê dinya bi awekî dî here bi awekî ku yani ne huzur tê de bimîne ne asayîş tê de bimîne û ne jî ku mirov karibe jiyana xwe bi awekî rehet dewam jî bike yani eger Rusya li vir bi ser bikeve bi rastî wê ji alemê dunyayê re alemê dunyayê demokratîk re wê zor xerab e ji ber wî Kekoran ez dixwazim tu werî ser Tirkiye ji ber çi ez wî dibêjim li Tirkiye 6 rol li ser hev her şev saet 12 şevê da benzîn û mazot her carê lîrak û nîv zêde bû wayê benzîn ji bîstî derbas bûye mazot jî gihîştiye 23 dîsa xelk îro ez çûm pakê ez li wirê bûm milên hêr diheb heval gotin em herin li filan marketê rûnê erzan heye em herin jûrê her yekê çûn diheb teneke rûn stendin hatin wek dorên rûn dirêj însan didin dû hebû û çê dibin Diyarbekir jî me ew dîmen gelek dîtin û ji xeynî wî jî em bêjin Rûsya rabû dewletên neyar wek lîsta dewletên neyar kevş kir ti dewletek İslamê têda tinebû Tirkiye jî têda tinebû bi tenê di endamên NATOyê da Tirkiye duê lîsteyê da tinebû ji bo Tirkiye tê bêjî çû Tirkiye ber Kurda diçe di kura vî şerî da cî distîne hem endamê NATOyê hem dostê Rûsyayê ew ê çawa bibe bi rastî divî şerê navbeynê Rusya û Ukrayna da yani ew her du eger Rusya bi ser bikeve jî eger bi ser nekeve jî wê têk biçe yani bi rastî wextê mirov berê xwe de dîmanê Ukrayna gelek bajarê wan hate xirakirin feqet herî di vî meselede herê ku zarar bike Tirkiyeyê Tirkiye ji gelek nokta da wê zarar bike yek yani sada 35 heta 40 geştiyarên Rûsî û Ukraynê de hatin dewribere herî kêm 20 heta 25 milyar dolar jî dahatûyê Tirkiye xurt kirin ewa yani ê ku bi geştiyarî meşgûlin daxuyanî didin ku ji bo havînê ê ku rezervasyon kiribûn tevî wan rezervasyonê xwe cancel kirin yani îptal kirine wê ew işaret ew e ku
Türkiye'de ale geçtiyari da ve ew tiştê ku hêvî dikir wê bi dest nekeve. Fazla 25 milyar dolar parekî zor bû. Wextê ku ev perenê wê carek dî tesîrê xwe lê bike ku dolar li hemberê lîrê Tirkî bilind bibe. Wextê ku wê zêdetir jî bilind bibe. Wextê ku dolar li hemberê lîrê Tirkî bilind bibe, ew manî wî ew e kulû eşyê nav merbexê ê ku însan jiyana xwe pê dike. Yani wekî genime, wekî nane, wekî rûne, wekî şekere, wekî çaya ve tesîrê xwe li van tişta bike, evane ku ji bo malekî pêwîstîkî zarûrî ye. Yani Erdoğan tek bive gelo. Ew yek. Yani Erdoğan bivê neve wê ev tişt werin serî wî. Yani bivê neve wê ev tişt werin serî. Dido Rusya biryarekî stand îro dibêje ji bo ku jiyana nav welatiyê min giran nebe, hinekî kanûn derxist dibe mesela wekî rûn, wekî gelim eger bifroşin zarîbekî zêde, vergîkî zêde deyne serî. Genimê Türkiye sada 35 wî ji Ukrayna û ji Rusya diço. Rûnê gulberoş dîsa ji Ukrayna û ji Türkiye ji Rusya diço Türkiye. Wextê evana dişar dabin û mesela îro gelek erdêwan ya hatiye çandin ya jî bûye rêga ji bo tank û topa. Yani her êko di vî meselê di vî şerê de zarar bikişîne yek ji wan Tirkiyeyê. Eger Türkiye bixwaze havaltiya Rusya jî bike û havaltiya NATO jî bike, dîsa herî ê zarar bikişîne jê Tirkiyeyê. Wextê ku Türkiye zarar bikişîne wê milletê wî jî zarar bikişîne ji vî îşê. Yani çimku pêwîstiyê wî bi ewkê zarûrî ê merbexê hebe milletin yani. Wekî dî dewlemendê Tirkiye karin bi her awê jiyana xwe bi noqtekî dî jî dewam bikin. Yani bêjim ê di vî ewkê de ê ku herî zêde zarar bike wê yek jê Tirkiye be. Belê. Ka încar em ji kek Mihemed Saleh bipirsin. Kek Mihemed Saleh wê tesîra wî li ser Kurdan çi be û hinek der û dorên Kurd ên siyasî. Ez naxwazim navê wan li birê bilêv bikim. Dibêjin ku Rusya li hember emperyalîzma Emerîka şer dike. Her halde dîsa ew Sovyet ket bîra wan ew çi bû ez nizanim. Têjboyê wî çi bêjî gelo? Çeko ji bo Ukrayna me gelek not hildana ama pirsete taybet ez bêjim. Erê dawiyem devam bikin. Me Rusya navkir. Devletek dagirker, totaliter û devletek çetewariye li hundirê xwe de li ji derveyê xwe de jî kiryarin terorîstî dike. Ev xwe şexsî hin berê hemû şerama. Şer, kuştine, birîndarbûne, malwêrenkirine, sêwî dimênin, koçberiye, birsîbîne, tazibîne her tişte yani. Em naxwazin kevin detayê wan de ve ez wekû insanek yani mafê mirova diparêzim, dibêjim ki şerra ne aştî erê. Yani aştî ana û şerra na. Lê Ukrayna mecbûr e berxwe bide. Ew kesin ku niha Rusya biparêzin, ez û wan ji vê derê heta ka Tokyo çiqa dûre nizanim em şev dûrin. Yani em helbestê xwe wekû mirov, wekû Kurdek welatparêz lazim e em eşkere bikin. Rast e dostên Rusyayê pirin ama ez eşkere bêjim kê dostê Rusya be ew ne demokrat e. Tenê ez hevqaz bêjim. Ew nûkerî dike yani. Ew hevalbendê Îranê ye, hevalbendê Esad e. Em naçin qora û nizanim kû derê dî. Niha min Facebooka xwe de nivîsî roja duhemîn şer dest pê kir.
من نویسی مگو ترکی من نویسی مگو روسیا و پوتین بکوه و خلق روسیا جی آزاد ببه یعنی تلویزیون ترکیه جی نه دزی حوال روسیا نه پرانی و شخوا اندام ناتو نه حوال بند اویدینه جی ناتو و امبیجن روجاوانه جی ابوسا نابه یعنی دوالی نابه یعنی دوالی و بخسره که دوالیتی بی که کسین و بخسره یعنی دمه پجده بخسره از نهاجی ادعا دکم yani belki Ukrayna bajarını ben dagirkirin bin keve ama deme derejde ev berxadana halkı Ukrayna u yani destek ambejin rojavaji destek alikari xurta u moral ji xurta yani ve Ukrayna ser bikeve deme derejde ve ser keve belki Kiev jip keve çel bajar dijip kevin ve ser bikeve yani en hacı bir iddia dikim خلق اوکراینا انسان همدمن هنکی هم بجن دنیا دیتینه فکر و رامان خوده یعنی daha peşketi tırın ve Avrupacı mecburun ve destek bikin yani. Hele abori de muhakkak ve tesirik mazın. Yani evlatın pe petrol ve daha beter fosırın. Yekce Türkiye'nin bejin. Ama ev kriza ku abori çebuş beriya şehri Ukraynalı Türkiye çebu yani. Na binde ve şehrin viya ha. Ecer canat bejim ya adamı em Kürt henki beru peş herin an mesela Ermenistan dertçe ve an ya Filistin edertçe ve an ya nizanım Küder edertçe ve an ya Yahudiya dertçe ve peş an hacıya Ukrayna derket peş disa mesela Kurdistan'ı paş derket muhabin yani Rojava dünyaya em bejim yani. Pırsata diçi bir eğer de beni bir amın baş be. Kürt. Ve Kürt tesiri ser Kurda. Yani tesiri ser Kurda na ambijin Türkiye nüfusa Kurda çend milyona o işte diye ama Türkiye zede en zede Kürt fakirin. En zede Kürt perişanın. En zede Kürt beişin ambijin. Hatta gelekeş ici tenavehtin. Disa tesir ki mazın ser fakir abi ki yani. Kürtçi en zede fakirin yani beişin. Yani disa Kürd İran'ı disa keza. Ambijin Kürd başuji. Tesir ki mazın ve ser Kürda. Siyaset eğer bir ser siyaset Kürda. Yani gur kanaat ama yani em vaku şahsı ambijin demokrat em karın helvesta xo eşkere bejin. Yani em işte mugurti. Ama herhalde Seruk Erema Kürdistan'ı ne kare vantışta vale eşkere ve raya geçti beje. Çünkü em bejin hatına forma evet diyeci yani Vazir Ejder ve Irak'ı Kürd işte yazanım. Ve biraz Seruk Neçivan Barzani cihadvi em bejin Antalya ve forma. Tekiliye nav devleti de tekiliye em bejin partiyan u sernav devletan vsa vekme eşkere u der nikarın. Bakın, le yani lazım Kürtçi helbette ki gor kanaat amın gel Rojava Avrupa gel dünya hemdem ezdi bejim. Yani ez Amerika rakhne tuş ser Amerika hana Amerika beri emperyalizmi Kürt giriye fakat ez vekina ez eşkereci bejim. Ez nabejim bimre Amerika yani. Yani Amerika ne biya Na Müslüman felaket servan da çedben Amerika'yı kariyatçı. Bosna Hersek emzanı Müslüman kona xalası. Kam inca derbasi çend gotenci kek Orhan bepirsin. Kek Orhan biyate başure Kürdistan'ı Rojava Kürdistan'ı revşavani siyasi evejvi şerri çi tesir bistine. Henek divejin ko deveko xataril servan çebive. Hinek dibêjin na belkî eviya jiwan ra bibe fersendekî tu çi dibêjî bi kurtasî keko çünkî we pêncî deqê meqediya hême mijara xwî didiya neqetandiye. Bi rastî wextê ku Rusya êrişê Ukrayna kir yani ew manî wî çi bû ez xurtim karim êrişê welatekî dî bikim. Bele. Eğer ku devlete garbi yani devlete medeni devlete Avrupa gel Amerika jî hatta Kanada
وەکێ دی ژاپۆنیا هەم دەولەتێ پێشکەتێ ئەگەر پشتەوانی و بەرەوانیە ئوکراینە نەکردە نەبگوتنە دنیا یانێ تەنەژ رووسیا ئاوانینە یاژی ئیرانە یاژی چینی ئاوان ناتێکردن دنیا خودیەوی هەیە و ئیرۆ تشتێک و لێ تێکردن ئەم مەجبورن بەرەوانی بکن پشتەوانی بکن ئەگەر ئەف نەبووە بڕاستی ممکن بوو کۆ دەفەکتۆ هەنێک تشت بیرێ ترکا دەش دەرباز بووە هەنێک تشت بیرێ ئیرانیا دەش دەرباز بووە ترک کاربوو گوتیە ئەوە رووسیا لێدا چۆکەتە ناوە عەردەی ئوکراینە دەولەتێکی سەر بخۆ دەولەتێکی مەدەنی لە ناو نەتەویدا هاتیە ناسکردن و هەویەکی وی هەیە کیملگێک وی هەیە وەکێ دەولەتێکی هاتیە ناسین رووسیەش بەرکۆ خورتە ئێریشی ویتکە ئەژی خورتم کارم ئێریشە باشوورێک کوردستانێکی بکەم ئیرانجی بێژاژی کارم ئێریشی هەولێرێ بکەم سلێمانی وای هەردووشی دکن کەکۆ تورکیەجی کاربوو یانێ کارە بێژە وا ڕۆژاوا ئیشتە ئێکۆ پرساڵانە وەکێ تێخویاکردن دژمنێ منە و ئەس کارم هەرم وان دەرەژی دبەرە دەژیش خۆ دبن حکمرانی عوسمانی دەبوو ئیرۆژی بەردەوامی عوسمانیامە کارم هەرم وان دەرە تێخم دەستێ خۆ و ئیدارەوانژی ئەو بکەم نکان لە هەنێک جیا لە هەنێک عەرداوی تشتێتکە فقط کارە بێژە کوب عامژی بزێدەیژی وا تشتا بێخم بەردەستێ خۆ ئیراقژی ئامن بوو وەختە عوسمانیادا سووریەژی دەستێ من دەبوو حتە لیبیا و نزانم چەندین مسڕژی دەستێ من دەبووم جارێدی قوتێ من هەیە هێزێ من هەیە ئەس کارمان دەرا بێخم دەستێ خۆ یانێ دبە ئەف تشت ئەگەر بڤی شەکلێ دەوام بکە دبە سەبەب کۆ سبەی ڕۆژ ئیرانی باوەکی دی ئیرۆ پاسێ تەرۆریستیە یازی پاسێ بەرەگاهیە ئیسرائیل دکن یانە وەکێ معنە ترکجی پاسەوی دکن کۆ لە ڕۆژاوای کوردستانە ڕۆژاوا ئێریش لەسەر من تێکردن ئەس بەروی ئەوێ کارم بچم یانە وی ئێریشێ تێک ببم یاژی ئیدارێ وان دەرە تێخم دەستی خۆ یانێ ئەگەر لە ئوکراینە ئەف بەرەوانی چێ نەبووە و بڕاستیژی یانێ تشتێک و ئیرۆ وڵاتە ئاڤروپا یاژی وڵاتە مەدەنی پشتگیریە ئوکراینە دکن هەم تشتێکی جددیە هەم مادی هەمژی مانەوی و بالێ بەرەوانیژی ئیمکانێکی زێدە دانا ئوکراینە کۆکارە بەرەوانیە خۆ بکە ئەگەر ئەفتش نەبووە پێشە ڕۆژ دەکاربوو ببووە سەبەب لەگەلێک تشتێ دیجێ یانێ تەنێ نەل کوردستانێ لە هەنێک منتخێ دیجی ئەفتشێ بوونە ئێ خورد کار بە ئێ زعیف بپارچخینە بەێ سپاس کەکۆرهان نەها هەما ئەس دیسا ئینجار دۆراتەیە وەک جەنابێت تەژیزانە کلشداروغلو ڕۆژا چارشەمێ بشەف هات دیاربەکرێ وارێ و ڕۆژە پێشەمێ ژیل دیاربەکرما و بگەلێک سازیان را بگەلێک کەسایەتان را کەسایەتێن وەکە بابێ دەمرتاش وەک تورکان ئەلچی و وەک وان حەفسیێن کۆ بساڵا پێش نۆلیێدا مابوون و ئیشکەنجە خواردبوون بوان را ڕوونشت و پەیوین بەهەبرا کلشداروغلو هەن پێشنیاریان هانی لێبەلێ لەگۆر چاپەمێنیە ئەو پێشنیاریان کۆهانیە تێ تشتێک تێدا تە نەبوون دیاربەکریاوی پڕ نەعەجباندن گەلۆ تێ لەسەر هاتنا کلشداروغلو یعنی کیژان تێ هەنێک پەیامێن خۆشی ددن کووردا مەسەلا کلشداروژی هاتیە ئەولێ لە خواردنگەیە گوتیە اون تم خیر سر چاوەڕ هاتن bi Kurdî gotiye û dîsa Kiliçdaroglu behsa çi kiriye behsa gotiye gere em bi Roboskiyê ra bi 1925 ra bi Dêrsimê ra em rû bi rû bibin viya gotiye dîsa gotiye ez ê Demirtaş û Kavala berdim ku ez bibim destelatdar ez ê pênc noliyê bikim
müzeya insaniyeti u gelek tiştê din jî gotiye îcar tê çi bêjî Kılıçdaroğlu dixwaze çi bike dibêjin ku dengê wî jî her ku diçe di nava Kurda da dengê wî zêde dibin tê çi bêjî Yani lazım amış bir anakin CHP partiye ku Atatürk ava kiriye ewa u CHP Cumhuriyete Türkiye ava kiriye ewa qanaatê min ê nav CHP dana eger seda notu na nîbe jî seda notu heştê wî hêjî bûyî fikrê ne CHP tiştekî dît yani nuka 20 sala AK Parti li iktidarê ye AKP li iktidarê ye bi rastî van 4-5 salê dawî kiryarê wî û helwestê wî li ser Kurda tiştekî xirab dike û Kurd jî wekê berê piştgiriyê AKP nakin CHP viya ji xwe re firsatek dibîne ya jî dewletê Kurê Tirkiye ya naxwaze ku alternatîfekî ciddî li hemberê dewletê Tirkiye çêbe li Kurdistana Bakur dixwaze ew ciyê ku ji AKP vala dibe bi CHP bide tijîkirin vî rê vî famê vî fersendê ew nîşanê CHP didik ku heta Kılıçdaroğlu bi xwe Kurd e Kurdekî Elewiye heta îro li tu derê negotiye ez Kurd im wextê ku Kurd be diya wî Kurd be bavê wî Kurd be ew kurditiya xwe qebûl neke wê karibe ji Kurda re çî bike ew e yek di do ev partiye siyasî yê alternatîfê iktidarê Tirkiye ne gîştina qenaatekî ku Kurd karin hikûmeta tara bikin hikûmetekî dî çê bikin feqet Kurd geleke bigîjin qenaatekî ku armanc ne hikûmetekî tarakirin be ya yekê dî bînin serê iktidarê geleke Kurd bo xwe hinek tişta çê bikin yani ne ku bidin du Kılıçdaroğlu ya du bidin Erdoğan ya bidin du yekê dî geleke bidin du xwe bo xwe hinekî fam çêkin hinekî firsat çêkin ku bo xwe hinek tişt helwest bigirin û bo xwe hinek tişta çê bikin ne ku hineka tara bikin hinekê dî bînin lêqin ciyê wî mesela ne meselê azadkirinê qewala ya mesele ne mesele azadkirinê Selahattin Demirtaş e mesele ew mesele ye ez zarokê min neviya min wê karibin bi zimanê xwe perwerde bibin ya ne wextê ku perwerde bibin ew perwerde eger ortaokul be eger bakalorya be eger zanko be wê bi wanê dîre karibin di aynî derecê de bikaribin dairê dewletê cî bigirin ya miyûm ew e ne girtin û bardanê Selahattin Demirtaşê ne qewala ye wê Kurd bo xwe çî bikin ya miyûm ev e gelek spas kek Orhan berê kek Mehmed Saleh til Sêrtî ji vê meselê re çi dibêjin û divê ku Kurd çi bikin weke ku cenabê te jî zane baş dizane pak peseke û tevger wek xwestekên lezgîn bernamekî dane pêşiya xwe dibêjin bira nasnama Kurda bê naskirin navê Kurdistanê bê naskirin û di em bêjin di kanûna bingehîn da bê nivîsandin navê Kurdistanê bira perwerdeya bi zimanê Kurdî û fermiyeta Kurdî bibe zimanê Kurdî bibe zimanê fermî dibêjin bira navê gund û bajaran bên cardinê êberê bê bikaranîn dibêjin bira sîstema cerdevaniyê rabe dibêjin bira em bêjin girtiyên siyasî ê hefsan bên berdan bira ew şertên yekîtiya Ewropa ên rêveberiyên xwe ser bira ew Türkiye wî qebûl bike û o cî bicî bike û her wekî din îcar bi rastî divê Kurd çi bikin
و سێرتی یکو دوێن چێ ولا سر نو سرکن کارم باخوم شو برف و باران ده روزه اما ساعتی دو چن ام بجین چایخانه یک مزن هیا رویتونن هن دوستا دبینن و صحبت تیش خوره تینه yani. وقت بعصا قلشدار oğlu nekir. Muhakkak yani hem terafa dağıkıvın yani. Na ve hele de belki nerenemin o kek Orhan'ın ki şef yani nizince evin belki enki şef dürbükevin. Nerine xubeje keko. Çünkü o demek derece başvur. Na Serdana Kılıçdaroğlu jboy Ahmed'e o kesin kuan rahaftı mesela Hanma Tahir Elçi şehit o yen kesin değil kutağın zaman o hepditin hem şahsar ekri hem kumalar ekri esper gering dibinem o haftane girinci az gering dibinem yani jboy CHP jboy Kılıçdaroğlu az gering dibinem yani gavaki mazın dibinem muhakkak CHP kek Orhanji aynı zaman kengat ya vakirin ya Kemal Atatürk ya hatta nahati fakat insan jiten guartin, parti jiten guartin, sistem jiten guartin, devlet jiten guartin yani tam ne guartici henek guartin eğer kek Orhan dikkat biki Kemalistin herih ten naskirin şu CHP çune yani an evçuna yente naskirin muhakkak Kemal Nacil bejin parti hem parti Türkçe bejin hem Kemalisti yani hem Atatürkçi ne de ev yek yani haftane guhtin az vaku gaveki dibinem edi vaku şahsi vaku hem bejin pak u hın parti edi de Parizin em federasyonej bu Türkiye dedin peş u dibêjin çareserî jî ev e. Federasyon herhalde em niha nikarin nîxaş bikin çiye û çi çiye. Ama tiştek dî ez tiştek dî benim bîra we heyeta paqe çûvî serdanê CHP kirbî. Ew daxwazin lezgîn hûn dibêjin ez pir mühim dibînim weku dosya teslîmê wan kirin. Ew wana jî pir germahî pêşewazî we kiriye و قیمتی کشیدانه و او داخازی هلدانا باخا نکو او تشتنو دبیدن دزانن yani CHP Parti Azadiya Kurdistan'ı nûnerin ve hilde baxa merkeza ve hevdura eşkere baxibin lazım em biye hani gaveki serkefti bibin yani. Gekon ha volat ve yani mesela Kurda kevir yani. Kevir deni ser kevir. Ne ama xarab biki yani. Henek xarab dikin, bila henek jî ava bikin yani. Ez manek baş didme. Na noktayı dijî he yani ev hükümeta na hey bu ray geçti yani ev ray geçtikten ev dikin ya kamuoyu yoklaması Türkiye bejin ray geçti. Dikeve, ev hükümet keve, ev parti keve, ev ittifaka ku hey Cumhur İttifakı navê, ew bin keve, hilbijartara da ser nake. Çi bikin? Keko civaka Türka şme Kurda siyaset de yani akıltırın yani. Belki gelek iştanda. Şuara naha ve hazriya xwe dikin Millet İttifakı hindici ev şeş parti gejine şnaha ve bu sistema xwe iktidarek nû çekin yani. Bêguman ew iktidar ne emir çekin yani nev dengemeci bibin iktidar ama şu xwara hükümet kinu çekin devlete xwe xirab nakin ve devlete xwe peş de bibin yani. Ev mesela em bejin daxwazê me lezgîn û mesela daxwaza federasyonê bê rêxistina me Kurda ye. Em ê çiqa Kurd rêxistin bin, em ê çiqaz yekîtiya me hevê ve em ê Kurd çiqaz bikavin xwe bidin qebûlkirin sistemê yani. Keko yani ez nokta ki bejim cari mehval Kurda xwe nedaya kabul kirin yani. Hep biz gerek ama ya mazın eve yani. Yani yani seri de lazım em Kurd xwe fikr û ramanê xwe daxwazê xwe civaka xwe bidin kabul kirin ve rêxistina xwe xurt bikin heta em herin xwe Kılıçdaroğlu jî bidin kabul kirin yani heta em bikavin
هن هلا خبات دموکراتیک ده اودی بجن. آن نقطه یک پر مهم هیا اتخاذم و بینم الزمان ناب شر yani şer buri yani bejin şer gran biji yani jeret bejin şer nave yani nif şerik gran yani evya eşkere bu ku em na Kürt şerek şekdari vi aside ne dünya makabil dikir ne emji sert çabın yani yekemin çareseriya vel bakur ej taybetiş buy bakur dibejin viya buy bakur ez dem zaman xabat demokratik legal اویا جبوی ما پر گرنگه جواکا مجیج وره daha bitir müsaide. Yeko nive kurdal bajar Türkiye ne yani em çun servare rexistini yani. Yani seri de em gazında şuha bikin der bikin. O yani ez ve hele de emijin du nokta mühim dibinem. CHP heyeta pakı kabul ki Parti Azadiya Kurdistan ez barım mükek Kasım kek Nurullah Çubin her duji tecrübe an ve hele de heye yani muhakkak kaça hafta çıkaz hafta zede raya geçtire nanin zamanda ama dosya hadana va da hazel ezgin ez ve gave mühim dibinin o Serdana Kılıçdaroğlu jil Ahmedere ez gave ki gereng dibinin yani. Bel gelek spas kek. Mamosta skar bir meselede du tiştekim bejim. Per kurt keko jberko hem jare me mane o demame kurt be kerem ke. Yani براستی yani herkes ne mecbur o ki avudu fikir bkej berko am insanın vakti am de her tişte de o ki avudu fikir bkin mani o ki am ştor ne derketine. Bel. Gelek am jbir nekin demre lat Diyarbakır meydanı Diyarbakır go habule kurda rari tekiye و از ناز دکم بله فقط پشتیوی توفان چه بول سر کرده مسعود یلماز هات دیاربکر دیسه گو Türkiye ancak kar eğer Diyarbakır bu fazla Türkiye karabke ve yekiti Avrupa. Carık di felaketli sere kurda çe bu. او چیلر کد وقتی وی ده انسان کار بول کولانا بگرا کو دیا مجی بکرد بوی زمان قصه دکر اجا پجی تشتکی وکی ویا انا بجم کو ام طلب خو نبن پارتیا یا جی بوان را نافن یا جی طلب خو ام بوان ندن قبول کرن از وی نابجم از بجم کرد karın iktidara bgorinin fakat Kürt geleke jbo xo iktidara bgorinin az bawerim keko herduji de paşi da un aynı heman tiştad bejin le hinek havok carna ev gidibin az ya aynen min noktaya yani zaman ya lazım am Kürt xabiden qabul kırın bir xistine xab dere xab mugo federasyon Keko, edvim em bibin em ama bekurti em bibin em bibin tarafaki li Türkiye em ne bibin em bejin duvka ez da xasım Tukurt de denge xabidin partiye sistemi bizan ve çugut tamam ezanım ko em bina habdi fikrin yani em ne bin duvka tettifaka em aliye çekin bele em derbasi مجارا خوی روجاوای کردستان ببین نها کک محمد صالح اما هی کوتل سر کرسی عقبتنی جوری نه خواره ام دوام بکن tamam بلا سر جواب روجاوای کردستان دوان بی مها پاشیدا دو کاروان جوسایتا کو تجه چکو تقمنی و فلان و بیوان دولتا یک بویا امریکا جه روجاوای کردستان را جه رببریا خسر راشان دیسا تی گوتن کو امریکا او امبارگویا کو دانیه سر سوریه کو دویژن یاساین سزار و افرین نتیدا او روجاوای کردستان جوه او که درخه جوه امبارگوی درخه
yani ew dikaribin alîkarî bidin Rojavayê Kurdistanê dikaribin em bêjin bi wir re pêwendiyên aborî deynin û her wekî din. Evana tiştê ew kin li gor min yani pêşketinên baş ne xerabin lê ji alîkî din re jî încar di tiştên din ku medeşînin hene. Yek jê Efrîn dibine zilmê dayê zilma wan çeteyên bi ser Tirkiyeyê de û êdinê jî her roj rêveberiya xwe ser wan kesên ku serçavê wan girtîne û ji xwe re divên nizanim ciwanên şoreşger û filan û bêban rojnamevanan digirin li wan dixin deb û pozê wan tije xwîn dikin wan dabêjin zîndana evana jî bi rastî ku Kurd bi destê Kurda bi vî awayî dibe ew jî înca merva deşînin ew di tişt ê min wek kes ew di tişt mi deşînin lê ew di tiştê din ku migo yek alîkariyên Amerîka di do ew yasayên Sezar ew jî înca min kêf xweş dikin. Keremke tê çi bêjî di vî warî de? Ez serî de bêjim ez dixwazim bêjim binxetê Kurdistanê. Yani Rojava jî Rojava qastewê çi ye Rojavayê Kurdistanê ew jî baş e ama mixabin niha dibêjin Bakur û Rojhilat û Rojhilatê Sûriye yani. Erê wisa dibêjin. Ev nav ev xwe yani ez hemî dera jî her sohbetê de her civatê de dibêjim ez vî navê nerazî me yani. Eger taxtîkî bijî eger به زختن هم بجن هنگ جد بجن زخت امریکا اروپا گونه işte ناو کردستان زده نینن جیران هوا به زعفری شوا سرکن نه او کردید بجن دوخستی کودین شوندا و شرطی او yani herkes zannı dere Özerka Kurdistan heye و حرم کردستان هنه نه او alikari ki ne kun hatine yani هم بجن و 10 سال هده نه امریکا تنه koalisyon ez barım 5-6 devletin gemzede o koalisyon arikariye embêjin Rojavayê Kurdistan'daki binxatê Kurdistan'ı yani berî ve em bohtît bêjin binxat serxat û binxat yani Bakur û embêjin ew herêmê Kurdistan'ı arikarî jî pir muhimtir yani ev arikariya leşkerî û aborî ku didin em bêjin Qasede û YPG û em bêjin ew grûpê Kurda ku yekîtîk heye ser navê xwe yani têra dewletkî heye yani mutkara bijî têra bingehê dewletkî heye ne ew tune teqrîben herhalde ez reqam nizanim ser 100,000 re jî yekser perwerda leşkerî hatiye dîtin ve wan leşker jî perwerdeyek ciddî em bêjin dîtine yani ve karê xwe jî dikin tabi hemû ne Kurd tune ne Arab jî tê de hene adî jî em bêjin rêveberiya xweser de hêla teknîkî jî ez bawarim dîsa perwerde dîtin piranî ewin tê de kêmokurî zehfin yani mutka rexneyê pir dirêj û tûj bêne ser rêveberiya xweser متکان رخنه بین سر انکسه جی یعنی لی ev sernave dijî Daişê ev koalisyon û karîkarî di rêveberiya xweser koalisyona dijî Daişê yani matirsî heye ku Daîş yani xelas bibe acaba ve başûr de Rojava derkevin ana ne yani ve haynadî Mazlum Abdî demecek da daxuyanî da go lazım e pêwîst e Amerîka herêmê bê yani qamiştû em bêjin Hesekê û herêmê bê ve lazım e rola xwe ciddî bileyze ji bo çareserkirina pirsa Sûriye û Kurda û Xweseriyê ev axaftina ez muhim dibînim yani ew ambargo em bêjin ew gavek baş e yani ku alîkarî her şwara lewra Kurd pir xatir wê derecê dora wa pêçayiya mixabin
زور زحمتی دنا مثلا آبوری دین زن belki هنگ بجن نیو نفوسا کرداجی درکت یعنی خطرک مازنه مخابن یعنی آخا خا گنده خا خانی خا مال خا یعنی کوشبری اصل خود موافقی هر مروبیه یعنی اگر خطر سر جیانوی سر مالوی جانوی هبه او موافقی مروبای اساسیه که ام بجن و در کوشبر به هر جهه کی اولهی خوجین خوزاری که خواب به یعنی اما فکری دیجی اما هیا پیوسته هر ولاد پاریس خاق خو ارد خو به چه شکلی به پاریس یعنی فکر من شخصی جی به ده هیا او باشه او تشت دمکی ام بجی باشه کردستان جی aynı چی بی yani en hendik Kurtish برچیان راون yani من خاک خدا من ولات خدا hele آبوری ده بیشن آبوری پر مهمه yani انسان برای هر تشتی دخوازه مال گرم درونه خارن کی بخونه من برچی نمن ته yani پیش هر تشتی ده انسان بیا دیگری yani تو زندان ده بیجیش تر خارن با خارن لازمه تو بنچاو ده بیجی دیسا خارن و خارنش تر لازمه yani انسان pe خارن و خارن جیان نکی belki 20 روزا 10 روزا انسان جیان بکی ama پشت انگار جیان نکی yani که کنا yani او جوان شورشگر که نه کسن نه دیارن کس خودی اون درنا که و ama اشکره نکنه yani mümkün yani her çeşitli bir Kürdistan'ı yani em bejin başvuru Kürdistan'ı jî iktidara vedire ne hakime her çeşitliye belki çünkü revberiye khasir xoyivan dernekat fakat eşkere ve diyara dest YPG de hele yani Cuan'ın yani Vanna Grinci Vanna Grinci işte mesela Ale çibi mesela çend buyar çibin ser sunur çibin ama resmici xalwana kin xoy az barım mazlum abdi demecek da vere de yani bu narazı bin xani binişan az neşaşbım yani mümkün dest Esad ciddi de hebi. Mümkün desti henkaz di hebi. Ya İran mesela İran pır faal megavadi bas kir yani Suriye pır faal yani. Her hele de evet. Ama az böyle de az barım ve Rojava Kürdistan'ı beru peşheri ve mebidarın o mesele demokratik deji o sorun jip ben çare serkirin yetkitiya Kurda yani ene kesaşi lazıma tebde hareket bikin yani. Bingeha tibeci em bejin xaseriye ve bingeha devlet bune و ام بجیم فدراسیون او قصر حتی یعنی ام مجی خود بجیم مود کار سالا کی در 2 سالا پیک بینه نه demek derece bir meşe. بله بله که کورهان تل کک مال ساله گوداری کر من با ایجار گو مال ساله hayat işte متذكر جاردني متذكر ماله تو سربست امام استا که کورهان تیچ بیجی وەکی ون تەف زانن gelek cara Amerîka viye bi eşkere bilêv dike dibêje em weke hevpeymanê li dijê Daeş li gel Hesedê ya jî li gel PYD em îtifaqiyeke eskerî ne ne siyasî ne mesele eskerî de em bihevre û mesele eskerî de em piştevaniyê wan dikin wekê ku Hesede xuya dike Arikariya wan dikin wan perwerde dikin û divî divî meselê de jî li her derê vî eşkere dibêje baz pasê cezayê Sezer Kotû bikî eva 2016 15 Kasım 2016 de Kongresê Amerîka biryar girtiye biryargirtinê wî de ji mabestî abû yani di şerê nav Sûriyê de eger hinekî wekî Rûsî hinekî wekî İranî li wê bixwazin hinekî îş û kara bikin em ê wî îş û karê wekê li dijî berjewendiyên Amerîkayên yekgirtî bigirin û kî wa îşa çê bike jî em ê xira bikin bi wî biryarê girt ew biryar jî
21/12/2019 da Serokê Amerîkayê imza dike. Wextê Serokê Amerîka di 21/12/2019 de imza dike, bi rastî bi am yani ew erdê ku dibin hukûmraniyê Sûriye de tev yani Rojavayê Kurdistanê jî wekî dijî Ewlîqê dijî tevî dibin ewkê dibin tesîrê wî biryarê de dibinin dimînin û wî wextê jî gelek giranî çê dibe yani neft giran dibe, benzîn giran dibe, kareb giran dibe, kilo eşya navmal giran dibe, genim giran dibe, her tişt giran dibe. û dolar li beramberê perê Sûriye jî gelek bixîmet dibe û perê Sûriye gelek bêqîmet dibe. Wa yani sada 400-500 ferq dike. û piştê ku 21/12/2019 Serokê Amerîka vî imza dike, yani ji 4 me heta 6 me jî eva tê bikaranîn yani tê emlandin. Fakat piştê ku meselê koronayê derkete derve, dixwastin ku meselê koronayê de hinekî alîkarî bêkirin. Alîkariyê însanî, alîkariyê tendurustî, alîkariyê malzemê tibbî bêkirin. Ev tişt siz bibû. Fakat carek dî wazanim ma 6/2020 da hikûmetê Biden xwest carek dî vî bîne rojevê û bikar bîne. Di vî meselê de jî yekê navê wî İhsan Gulbirîç e, eva nûnerê Amerîkayê ye. Nûnerê Amerîka taybetî li Sûriye ye. Diçe li gel Kurda jî, Qesedê jî, Hesedê jî diaxife, tê li gel Tirka jî diaxife û dubare wextê li gel Tirka diaxife carek diçe Rojava, demek ewa xuya dike ku ev bi rizayê Tirkayê jî. Bawer dikim di hinek çapemeniyê de hate gotin ku wê Afrîn li dervê vî îşê bihêlin. Fakat qenaatê min ew e ku eger bi dilê Tirka bi wê Afrîn jî li dervê vî îşê nemîne. Di vî meselê de Amerîka dixwaze tiştê bike. Dibêje mesela biroyê ku karibin pere bigorînin, mesela dolar û wekê perê Sûrî karibin bigorînin, ya duwê de hinekî banka vekin, ew banka bikaribin pere bibin û bînin ya jî hewale bikin ya jî hewale qebûl bikin ya jî hinekî şerîkê navnetewî karibin li wê îş bikin yani li gel mintiqê ku Kurd li wê dijî. Şirket mezin bînin em bêjin îşê avê bikin, îşê elektrîkê bikin, îşê cehda bikin ya jî avayiyê mezin şûqa çê bikin, apartmana çê bikin yani jiyana li wê geş bikin. Yani gayepê ew e fakat li vir Amerîka tiştekî ew dike dibe qetî qet wekî ku hûn jî zanin mesela Delta şerîkek yabû li wê du wextê Trump da îşê derxistinê neftê kirbûn aidî wî şirketê fakat Biden xwest ji dinyayê re bêje ku eger em li Sûriye bin ji ber ku em dawê heqê însaniyetê dikin, dawê heqê demokratîk dikin û em dijê Daişê şer dikin, em li wê ne ne ku mabestê memerin neftê wan û petrolê wan derxin ya li serî ticaretê bikin ya perekar bikin. Vî madde li dervê vî îşê hişt. Yani kerema xwe gotinên xwe bigîne hev hê di mijarê me mane û demame dikede. Yani ceza sezar ku dibêjin ev mesele ye. Yani Amerîka xwest ambargokî li Sûriye çê bike û eger wekê Çîn, wekê Rûs, wekê İran bixwazin xakê Sûriye ava bikin ve bikaribe bi vî ewkê bi vî helwestê wan tiştê bibe mana û xira jî bike. Di rewşa rêveberiya xwe ser çawa dibînî bi Kurtasî? Bi Kurtasî rêveberiya xwe ser
yani بأيديولوژيكي تند حركة دكا بله او ايديولوژي تند دبا سبب کو کرد نکاربن ورن باها ودو بله يعني جالك باوكي بشوكي ديمقراطيك تبقرا حتى كو كاربن يعني جالك مروف فكر هنك ديجي قبول بكن اگر مروف الا فكر خو قبول بك او معني او وی آخه نکاره وی خلک نکاره برایو ببا چونکو هر کس نمجبوره وکی مرو فکر بکه بله تکور هم جبوی افرینه تیبجی چه او بنتکرنین مافان yani براستی پر افرین برینکی کردایا بله برینکی کورا و از باور دکم نکوکی ناف کردان بو سبب کو حتی آفرین بیداگر کرن اگر کرد لوی نکوک نی بونا کرد یک گرتی بونا yani tedvece eğer ko ev lehbatına hevleru doke اگر کاربویا لسوی بمشیایا و آفرین چه نبویا و کرد کاربو نبروانی آفرین بکرن اگر یک گرتی بونا باشه که اما هم جوره در باسی اسرائیل ببین وقت جناب تزانه اما چندین سال هیج دماکو کشتیا ماوی مارمارا جال اسرائیلی اما ایریش کرنه و چند ولاتین ترکیه هاتن کشتن جوه دمه حتی ایرو ترکیه نیارتیا اسرائیل دکر گدگو اسرائیل داگر کره گدگو اسرائیل فاشیست گدگو اسرائیل ظلم کاره هر جاره تشتکید گوتن او کی نیاره اسرائیل بوان را پیوندی داتانین و دولتین بینا او امارات عربا او جی جبرکو بی اسرائیل را پیوندی وان هبون وان شرمزار دکرن و بسر وان داد چون لی اوله چون بوان را لهباتن بلکه جی او امارات کتنا بوان و اسرائیل اردوغان بخو به شخص خو هر زوق دعوتی ترکیه کر هر زوقات ترکیه و به هم را دیتن کرن حماس جی بداخیانیه کی دلگریانیه خوانی زمان تی چه بیجی که کوران زاني تركيا يعني طبعا طيب أردوغان وقتكو باريكي يعني هم عبوريان وهم جي إمكانه وان چبو كاربون پیچی خوش هر کسی را باجینه فقط ایرو والیاتیکو مجبور بون وكي 20 سال بره جارك دي لهر دره لقل دي جيران خو لقل دولت ديجي yani هماهنگی ki baş çekin çünkü gerçekten براستی عبوریان تک چویا براستی ترک dünyaya da tenemana keko libame jive rewşera dibêjin filan kes bi derî û dertûna ketiye yani buya براستی buya İsrail براستی nüfusekî biçûk e fakat به هلوست خو زانیاری خو بزانستی خو به عبوری خو یعنی کاری بیجی کو نیو دنیای اداره دکه امریکا ترکیه گشتوی قناعت کو اگر بخوازه لگل امریکا پیوندی کی باش دینا لاسرائیل درواز به حتی تنه اگر بخوازه دولت عربه پیوندی کی باش دینا گلک جارک دی لگل اسرائیل باش به çünkü zana yani red İsrail'de darbazdı ba. Berbi aveci yani normal devletteki politik eder veya o berjavandiye xo yani her devletteki de siyasete xo der ve berjavandiye xo pejde bıxa peyvendiye xo gel herkese deyna Türkiye'ci irovit işledik ha. Yani rasti tangava u diyar bu kotene kuvveti gije kurda vakedi nikara peşi xo لقال يونانيستانجي لقال بلغاريستانجي ولقال دولة ديجي مجبور بويا كو او بك يعني حزرت اشتادك كو هناك عليكاري بكن او جيانا خوي سياسي بردوام بك
بله كيك حمد صالح انها بتني هرزوك ناي تركيا يعني ناد تركيا واي سروك وزير المانيا جيت تركيا حتى بعثا يونانستان جيت كنكو ورا تركيا وقت جناب تزانكو دنابا بايدن و اردوغان ارمنستان جات بي تلفون تشيبو اف خيره اف ترکیه جادنه قیمتا وی زیده بو یا ترکیه دخوازه کو او دولتن کو ناباوان دا هنکی ناکوکی هبون وان ناکوکی خو هنکی بده پاش ده چد ویجیج وی آوائی را يعني حتيج بوي كردا وفقيرة وبلنغازة وعلوية وكسر ما في وقتين بارستن تركيا جبوي وان نخيرة اما ديسا ام بيجن خيرة چونكي وكو شخصي استخازم dünyada da aşitı hebe o pırz gereken hemû milleta ya Kurdacı ya Filistinyaci embejin olav netevi yani vaku dahaza maya en nihayet mesela Keşmireci embejin halkın İraneci o hemî milletin mazlum bindest azad bibin diyalog dünyada da pırz gereken dünyaya diyaloga çareser bibin yani ev hastaki maya anna embejin vaku fikir ki amına na Türkiye ekek oranji dengin baş femne kir işaret kir van politika xoye va 10 sal va 5 sal Davide bu politika xoye tund u erişkari xoş tne yani mesela Kafkasya müdahale Kafkasya ki mesela Azerbaycan'da eşkere her hedede destek da bejin Azerbaycan'ı وزیر اجدر و ارمنستان هاتیه انتالیه هفدیتی جیچی بو نه هیئت و ترکیه ارمنستان هفدیتنه بشتره وزیر اجدر و ترکیه و ارمنستان هفدور آخافتنه از دیسات بجیم گاوکی باشه yani بلا آشتی هبه بلا نشر هبه yani emjbir nekin Türkiye çoğu amarat Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye bejin دوگوتان وانا پشتگیری فتو بین darbe بین چون ویدره پریوان هنن ama İsrail daha mühime yani ya İsrail van tekilya da şemişka girinktere yani levren bejin serkumarı Türkiye fha ve hükümeti ve çapameniye mişka vutan İsrail terör devleti ya İsrail vaya yani berece van mühenit falan çebi ama از نخردم ابی 10 سال تکیه و اسرائیل yani قطب بین جبرکو دخازن دیسا تکیه خو روجاوا yani ya Avrupa و ya Amerika خود بکن ریاویجی hani İsrail devleti ki rojavatan avine ریاویجی پیوسته Türkiye seri de tekiliye خو İsrail deyne و heja tekiliye خو Avrupa و Amerika deyne yani hem İsrail zanın mesela İsrail Çiye ve Neçiye ve Filistin falan ama Türkiye endame NATO'ya müttefiki Amerika'ya İsrailci ne endame NATO'ya libele yekser havalbende Amerika'ya ana em karan bejin Amerika ve Rojava İsrail'de Pariz'in ve gavi endavi Amerika aveti mesela Kudüs'e ve mesela Golan'ı falan İsrail destçevtiye xort girin. Tekilye ve Arabara xort bin. Tkazın Türkiye reji xort bikin yani. Hele abori deji Türkiye qas bu yani. Bale. Seyda eğer devam ettiğinden tıkanır kut. Bale. Evet. Az xwazim ama mecbure derbasi Türkiye cardine bibin. Şu xwem Türkiye bun emica tam tekevin nav هندره ترکیه ihade وک کمره مافه مروان شخص استنبولی وک راپورته که الاف دیر لگور وی راپورته ده سال 2021 دا 1605 سرلیدان جبوی کود هندره گرتیگاهان دا mafya mirova hatine bin pekirin, işkence hatiye kirin, xarabi bir insana hatiye kirin,
açızanım yani bu yerin bu rengi yani çebune icar brasti dwi varida ev sicila Türkiye pır xarabe o tiji vek aktivisteki mafe mirovan ezanım kotvega veji ez rusa dizanim Rasta. Rêveberiye deme. Rêveberiya navendiya Komeleya Mafê Mirovandayî tê çi bêjî li ser vê meseleyê? Çiqa zamanê me Bira kurt ve. Bira kurt. Çend daqiqa tu dîme yani ez gurû xasî geç. Ama Dawû baxivî jî min zamû çiqa xafti yani mijarek pir berfere belê 5-6 daqiqa seyda. Eger tu pirsa tenê binpîkirina mafê mirova li zindanê de bikî em karin wiha kurt bêje ama bi giştî mafê mirova giştî ve girêdayî ye ev jî mutlaka ere yani gur raportê me de te behsa Stenbolê kir her herêma Amedê em bêjin herêma Adanê herêma İzmîrê jî her sal du cara binpîkirina mafê mirova ê zindanê de yani her şeş meha piştî re salê carekî kom dikin gêjin hevdû ama ez wiha kurt bêjim yani salê 2020 de ser şêsta re ser şêst kesa zindanî zindanê de an mirine an intihar yani 15 ji wan bêjin intihar e ama ew jî ne eşkere çûane yani rexemek pir zêde ye tabî salê 2021 hêja îhade bilav nekê yani giştî ama gur tiştê destê me de niha jî nîzin 30 kesa yani êku ji ber nexweşiyê giran û ana intihar çêbîn zindana de yani takriben 300,000 yani dûra 300,000 kes girtiye ne belkî nîvê wan jî em bêjin cizayê xwe negirtine yani yindî mehkûmin va du salê derbas bû pandemî ji ber vê nexweşî jî girtîgeha de pirsgirêkin pir giran çêbûn yani kek hûn jî kek oran jî hûn mi bi tirmana zindanê de zindanên niha ji êberê xirabtirin yani hemû hêlê de yani taybetî ve du salê pandemiyê de mesela zindana Sêrtê valekirin ew ertecek biçûk çêbî bina kevilbî sürgûmê bi şêyê kirin wekû mecburiyet em bêjin valekirin zêde mehkûma yani 700 kesa zêdetir bîn zêde eziyet dişandin dîsa yani ez hin maddê Kurd derbas bibim pirzgirêka tedawiyê heye zindana da a didana a çerva a bêjin vesaire nexweşî giran ser 1605 kes niha nexweşiyê giran var hene takriben ez dixwazim tiştekî bipirsim belê ez dixwazim tiştekî bipirsim belê li gorî çavdêriya we belê ew em bêjin binpêkirina mafê mirovan wek şexs li ser Tirkan û Kurdan aynî dozaja wî aynî ye ya ji hev cuda ye gelek noktada şev cuda ye gelek noktada yani ez nimune bêjim kitabın Kurdî naçin hundir de yani Kurdî nivîsandin belkî gelek kes Kurdî dinivîsin dertixij de ve jî hejmara anîne bêjin hûn heşt kitaba zêtir hûn qebûl nakin ana wisa ye ev genelge her wilayetê tiştek cuda nîşe her zindanê gur xwe muamelet dikî yani mektûbê nivîsandî Kurdî hin cezaevî hin zindan qebûl dikin dişênin êjder mesela wergirtina cilav û pêlava û xarnê ve xarnê her hêlê de pirzgirêk heye yani ama mesela Kurda ev e yani Pirtûkê Kurdî neçin hundir de meselek ciddiye yani dîsa ama giştî em bêjin ser hemû girtiya jî tadayî heye yani dema em bêjin girtî yani hinek insanê mezan dikin tenê PKK doza PKK hatin girtin na em giştî ve kevlê dirinin meselê kêbê bila ew bê
her insan zindanı da mafevi heye ku gelek hele da mafevi axaftını heye telefonu mafevi em bejin hevdîtinê heye mafevi tendurustî heye vesaire yani xan ve xarin veke insanekî li hundirê zindanê de bê jiyan kirin yani pirsgirêkê meseleyê Kurda em bêjin te ew pirsmikirine veya yani malbata wî Sêrtê Şirnexê ew sürgünê hepsa İzmîrê kirine anya em bêjin Balîkesirê anya Edirne kirine an jî ya Rîzê ji vê de malbat diçin Rîzê ama giştî jî bu bura yek deqa bi giştî jî mafê mirova Türkiye van taybetî piştê vê darba çîbûyî piştê em bêjin ew pêvajoya gotan aşitî yani bêşerî piştî vê her sal zêde dibe binpêkirine mafê mirova giştî Kurdistanê Türkiye taybetî jî Kurdistanê binpêkirina mafê mirova eşkere zêdetir bûne û berûxirabiyê diçe. Spas. Kekoran te pir di girtîgehê da mayî tu ji vê meselê ra nexerîbî bi çend hevokan hema te dîtinên xwe bînî ziman û dûra jî gotinên xwe dawî bêjî. Mamosta sistem eger welatekî demokratîk be jiyana hepsê jî li gorê wî ye. Eger firayîkî hebe toleransekî hebe ya jî mesela bêjin di wextekî de li Tirkiye peywendîkî wan ê baş hebû li gel Yekîtiya Avrûpa dixwestin daxilê Yekîtiya Avrûpa bibin çonê wan jî li Tirkiye li ser wî şewayê diço yani li gel nezaretxana li gel hebsxana li gel girtiya ew kêwan di vî çerçevê de bû feqet ev 4-5 salê dawî ku roj bi roj çiqet diçe sîstemê Tirkiye bi totalîtîzmê ve diçe yani totalîtîzm hukm dike wextê ku li ser sîstemê ev rejimekî girtî tê avakirin tesîrê wî bi 3-4 qat li hebsxana çê dibe. Yani geleke mirov bi vî meselê girtiya jî binêre. Wextê Tirkiye ber bi demokratîze ve çêbe jiyanê hepsçiya xweştir dibe. Feqet wextê Tirkiye ber bi rejimekî tarî ve biçe jiyana girtiya û muamelê li gel wan 4-5 qat zortir xirab dibe. Rast rast e. Belê keko gotinên xwe dawî jî ji kerema xwe re bêje. Yani ser çî babetê? Ama tiştekî ku te negot ve bîra te de mabe û tu bêjî xwezir min bi gota wî bêje û xatirê xwe bixwaze. Vallahi ez bawer dikim tiştê ku bixwast çimku televizyonekî azad e mirov kare bîro rayê xwe bi her lawê bêje û sansûr jî li serî tune zor spas dikim bo vî mecalê te da me vî firsetê me da te da me û me jî karibe bîro rayê xwe bo miletê bêjin spas dikim û her tixweşiyê de bimînin serkeftin. Gelek spas. Berê kek Mehmed Saleh gotinê te dawî. Yani du-sê daqiqa jî dawî çêdibe yani an? Na. Em dema me qediya ye. Zû da qediya. An baş spas yani dema wan nemaye. Ev bername pir baş derbas dibe. Ama gur min ji ber ku xalê me dibin 5-6 xal dem têrê nakê. Yani em bêjin 2 mijar bin 3 mijar be belkî çêtir be. Hêvî darim. Bu yerên heftê tevî gere em bipeyvin. Ha. Tamam, dîsa hûn zanin. Navê wî panorama heftê ye. Hêvî darim serî de welatê me û Kurdistana me bi şeklek bê şer bê qetîam bigihêje armanca xwe tevayî xelkê me welatek azad demokratîk
بێ ئاواکردن محمد صالح وای هەواڵ دەبێژن ئەوە یەک تمام دەدروە بپەیوە ها سپاس ماڵەوان ئاوا هێویدارم ئەس دووبارە دەکەم کوردستانە me bi şêwek bê şer û bê qetliam bê jenosîd lewra Kurda gelek qetliam û jenosîd dîtine û hêja jî berdewam e ne diyare jî kawê çiqa ser me de bê bê şer û bê qetliam milletê Kurd jî bigihe armanca xwe demokratîk wekû her milletekî çi federasyon ve çi xweserîk ve ama azad be bi dilê xwe bê yanî biravê xwe bê bigê jî ve armanca xwe ew yek hêvîdarim vî şerê dawî de devleta dagirker a Rusya hilweşê û milletin Rusya'ya gelek millet Rusya'ya de hene ve milletin Rusya'ya jî azad bibin û Ukrayna jî vegerê jiyanek aramî ve bigê ji heqê xwe ve ev nayê wê manê ez dîsa hemû kiryarên nemirovane a devletin mezin Amerîka jî Çîn jî hemû kiryarên wa yên nedemokratîk ez şermezar dikim taybetî jî ev êrişa dawî Îranê Kurdistana başûr kirî hewlêrê kirî lanet dikim bimre terorîzma dijî Kurdistanê û bijî azadiya gelê Kurd belê belê gelek şev başbûyî we teva şev başbûyî we teva gelek savî spas dikim ez jî hêvî dikim ku milletê Kurd bigîje azadiya xwe bigîje welatekî azad bigîje bive dewlet û hewceyî wijdanê nemerdan wijdanê bê wijdanan nebîne hetanî ku dewleta me tineve û em dibin dagerkeriya xelkê dabin em hewceyî ewka wan dibin hewceyî ew wijdana wan dibin bi rastî ew jî pir wijdan bû wan re tineye ez hêvî dikim ku em ew hewcedarî di demeke zû da ji stiyê me derê belê ji bo ku hûn her du beşdarî bernama me bûn mala we ava ve hûn her bijîn û ji bo ku temaşevanên hêja nêzê di saetaya ku dema xwe bi me ra derbas kirin û li me temaşe kirin mala wan jî ava ve û hevalên teknîkê ku ew qas di ber me de zehmetî dikişînin bi rastî mala wan ava ve hûn her bijîn hevalno gelek spas ji we re ez dibêjim de haydê bi xatirê we û bimînin di xêr û xweşiyê de şev baş